Navê min Ferha ye û heyva rojê li zarokê xwe li kufletê dinyayê tev de ê digirê ez li ez li pîroz dikim û saxiya we dibim û me em çûne bêriya pês û me dew dikeya û me nanê tenûrê çê dikir me kelpîj dibirîn em çûne geyê sewalkê xwe re me berxê xwe êm dikirîn me av didan me sewalê xwe êm dikir me nanê tenûrê çê dikir me mehîr ser tifkê çê dikir me xwarin ser tifkê çê dikir me cilê desta ser tifkê dişiştîn me zarokê xwe ser ser ava tifkê dişiştin li me tanî soba me li ber sobê me telîz diraxistîn we li dora sobê me zarokê xwe dişiştîn ê wilo bû xar tiştê wilo nebû me digot da ser me nediya û êvara me cilkê zarokê xwe dikelandin û em dirabûn me diraxistîn û em çûne pembû em çûne darka em çûne qirşka em çûne pûş me kelpîj dibirîn me tepik çê dikirîn xwarina me hemû ser tifkê bû em çûne çolê û tiştê ji me dihat me dikirîn me paleya zilamê xwe dibirine çola em rojî bûn û tiştê me ji me dihat me dikir tiştê ji me nedihat me nedikir. Camêrê ku hebû pez rûn zehf bû nîvişk dabû qaz zehf bûn me digurandin mirîşkê dermale me qelî çê dikir me çekurê tişî goşt dikirîn berê jî xweş bû hêk zehf bûn bi dawa me me tanîne malî û şîr û mal zehf bû elhemdila û berê jî roja berê jî xweş bû. Heçê girtiba wî girê heçê negirtiba ji xwe nedigirt. Me ne wilo ye. Her niha jî ê go kêfayî bê ê girê kêfayî neyê nagirê. Ve xweş e jî her her kes kêfa xwe ye. Wela me berê feqîrî dît keça em heta tibê bes. Û me tehb jî dît û me lêdan jî dixwar û zilamê berê zilm bûn me dan û Xwedê Xwedê me dixwar. Çima me ê derewa kir.